Selamu aleykum. Cemaeta hazir niha ez ê Mistefayê Xeloyê Heyran ça bûye şair li ku doxima wî bûye ji kê derê ez ê vay anlatmîşî we bikim. Heta guca min bigêje ez Qayî Celalê me, layê Hecî Şêx Balim, navê min Cemîl e. Heta niha kesî kî çû Kanal şeşê van kanala kesî qe qala Mistefayê Xeloyê heyran e. Ev na ki kilamî ne. Ha Mistefa ça bûye şair? Doxima wî çi ye? Min li arşîvê mêze kir. Doxima Mistefayê Xeloyê heyran 1315 ye. Hicrî yanî hesabê kevn. Doxima wî ew e. Were vir da bizvere mirina wî bavê min jî rehma Xwedê li miriyê we be li bavê min be bavê min jî çar sala eskerî kir ew jî 1333 doximlî bû ji esker ku terîs dibe meha mayîsê Mistefa jî tere ber emrê Xwedê. Ayca vir de were Mistefa ça bû aşiq ça bû şair îca ez viyay ji we re bêjim. Mistefayê Xelê Heyran Tere, çayîra mala apê min ê Hecî Hemzê, navê çayîrê ji Osman Paşayê diçine. Wê çaxê sol tune bûn, çarix bûn. Dixe nigê xwe bi çarixa ve û tere tirpanê şeva qalxan hene ya ey pen. Qîtê wî jî pir tîkeniye. Ew qîta di nigê wî re tere wê çaxê toxtor tune bû. Ku di nigê wî de dimîne îca Mistefa tînine malê, nigê wî diwerime ji ber êşa xwe eva kor erebe, ereba ku me berê ga qoş dikir. Li ber derê wî datînine ser erebê Mistefa. Mistefa ji halê xwe re dibêje, wisa dibêje mînanî ku sofiyê ku bikeve emelê. Bi şev bi ro dibêje Mistefa li ser wî dibe şair. Ha, îca ji wî vir de eva kilamê Mistefa kî dibê? Sira Mistefa de kesî wan gotinê wî deftekê wî nexistine defterê. Nenivîsîn van kelamê eva xezîna wî wisa bakmiş bû çû. Yanî eva xezîna Mistefa kayp û eserê Mistefa tek tûk hene. Îca were eva Reso, Resoyê Gopala, Evdoyê Îzwêrî, Mehmûdê Etoliyê ji vira ji Komesorê ye, Îbrahîmê Osê vana dihat çayîra wî diçînî Mistefa ji van re kelam digo. Evana ji Mistefa hîn bû, Meqsûdê Heso ku rabûye ew jî hîn bû. Îca vir de ji wana berjêr were, Şakir ji Reso hîn bû. Mihemedê Canşa jî ji Meqsûd, ji Îbrahîmê Osê rehma Xwedê li gişka be ji wî hîn bû. Îca niha gidbên kelamê me ye, ge eserê Mistefayê Xelê heyran in. Mistefayê Xelo di kelameke xwe de gotiye hûn qelbê min bidine ber rotkênê û eynê. Got dilo tu dilê xwe bikuje qelbê te şe ê pekî rotkên û eyne wê çaxê çi wext hebû niha heye. Wê çaxê tune bû, dêmek ku pêva eyan bû. Ayca Mistefa di ferdeke kelama xwe de ji sona wî de gotiye bavê min lêxin. Qentaxê Modolya li erdêxin li Qerekosê. Ji genca ra li muzîkê û terampêxin qedayê têwerî li dinyayê. Bavê Nusredîn Sarê Gewrê navê we dunê xe. Ayca Atatürk têlqiraf şande axir ceza reîzî li Qerekosê bû, dokuzincî Kolordî li Ezirganê bû. Hepisî Taşxana Ezirmê li vira niha destê eskeriyayê de li Yoncalixê ye. Mistefa çû Qerekosê. Ey Mistefa bigirtana, îxdam bikirana, çû hizûra alayê komutanî got tu li ser beraza û li ser Seîda kelama dibêjî esker tê qirkirinê, kuştinê. Em ê te bi herin te ê de ê gotibû ez ser te jî dibêjim. Ê gotibû tu tirkî dizanî, gotibû tabî ez zanim, gotibû ez şair im. Alay Komtanî jî kurekî wî nexweş dikeve, çiqa digerîne li ser hekîmana, li ser hekîma îflah nabe, ew jî emrê Xwedê bi cî tîne. Îca li ser Alayê Komutanî û jina wî kurê wî dibêje, Alayê Komutanî tere çavê Mistefayê Xelo heyran paş dike, tîne Qate çek didê, 50 panot pere didê, perê wê çaxê cote kondirê ecem didê, kaxtek de dibê Mistefa dibê tu serbest î. Mistefa lê dixe tê. Di wî re Mistefa tê ku kenîkarê Hesên ji vira ji Hesen Qelê ye, navê gundê wî Axzihêrê ye. Ew Hesêno li kenîkarê sê roj sê şeva kilama dê di mala bavoyê kenîkarê de, şêxê kenîkarê, bavo û bavê jî birayê hev in. Ku eva ku sê roj bi hev re kilama dibêjin, Mistefa dengê wî dikeve, bavê dikeve hundir dibê Mistefa çav û çima dengê te dernedibê le qurban dibê dengê min dernayê. Tîne şekirekî ser da dixwîne dide Mistefa dengê Mistefa dertê. Li wira xoce keviye dibê Hisên dibê tu dengbêjî Mistefa şair e. Dengê Mistefa ku dikeve Mistefa îca ku kelamê dibê serî dibê hayê bi me heye navê te nizanim berê bi mîmê paşê bi elifê bi îmlayê bi mîmê û şînê û hayê û rayê îca lewra xoce dibê Mistefa dibê te tu Quran xwendiye na dibê dibê tu ji Îbnî Hecerê çûyî dibê ya Mistefa dûy wî ra tere vira Çuxreşê Noşîr û kelama dibê şêrê Noşîr dibê Mistefa dibê eger tu bizanbî ku tu çi dibêjî tu dîn bî. Ayca li ser we re vê kelama Qazî Celalê dibêje ji wî Hisênî re ez ê ji we re bêjim baxalim hela ji ka me çi qedandiye yalniz hûn ê ku vê kelamê bibên hûn ê rehmet li ser Mistefayê Xeloyê Heyran. Îbrahîmê Osê, dê û bavê min Reso, evê ku kelamê wî gotine Mihemedê Canşah hûn ê Fathakî bixwînin, ez ê ji vê kelama Mistefayê Xeloyê heyran ji we re bêjim derda min çi ku qedandiye li qisûra min jî mêze nekin. Yaşlîtiye, îxtiyariye, çav ji xêra Xwedê re bira eva teyba, bira eva kanalana 30 salî, 35 sala berê derketana. Ya çû digot, Kalbînê li min kar kir, xortanî mala xwe ji min bar kir, qîza berê xwe ji min guhran, bûka dilê xwe ji min sar kir. Ez vê kelamê jî ji Mihemedê Canşahîn bûm. Rehma Xwedê li miriyê me gişka be, li yê hazira be, ji yê cemaetê be, yê we be jî. Ew jî ji Meqsûdê Heso ji kura pê wî hîn bû. Ba xal Meleşke ez ê çi bêjim. Hahî hahî. Hevalo li demê li dewranê sê roja beriya Îda Remezanê Sar bûme li Xezalê rabûme ji Qazî Celalê çûme Qersê û Qaqizmanê dor hatime ber çemê ava de Girmanê. Min ên hêlî sê hev rûniştine dixwin roja Remezanê. Min got Xwedê we bixe şûna filê todanê çima nehatiye welatê we roja Remezanê. Digot tu çima nizanî çend kurd gihayê me ma çiyayê tizmanê lewre em dixwin roja meha Remezanê. Digot min got sibê ez herime newala Qaqizmanê cem Xelîfe Hiznî ez ê bêjim mirîdê te newala Qaqizmanê da dixwin roja meha Remezanê li loy loy hay hay. Hevala di barê te de heye kerem ke ji bavê nisora were meydanê û tune kilamê xwe bavê koşe dikanê bire ji xwe re hêdî hêdî were firotanê. Bila kilamê te bidin esnava esnav bidin beqala beqal bidin hemala hemal bidin telala û bira ji xwe re hêdî hêdî were firotanê. Hacî dengbêje diwanê camêra da rûdinê kilama divê sermiyanê ji kîseyê be mînanî ticarê hûte. Hacî dengbêje sermiyanê ji kîseyê wî nebe kîseyê xelkê be mînanî ticarê milfisî rûte. Gihayê zozana kulîlkê çavkaniya para beza kureka para mayî ya rûte. Hesê ez zemanê min xelkê ra ku du zimrî te zemanê te bigire him qezran e him gule ye him barût e û her kê ji soza xwe vegere qewmê lût e li loy loy li loy loy. Hevala te hevalê xwe xistiye ser got tu di dilê xwe de bûyî çiyayê bilê canê. Ser xwe re mêze gelî ciyayê xelatê sîpanê serê û xalî nave ji mijê û ji dûmanê. Hevala tu di dilê xwe de bûyî behrewanê. Ser xwe re mêze gelax denizê kayk û gemî siratin girêdanê. Hevala tu di dilê xwe de bûyî mişînê ezirganê. Wata fez û çav başûrê xwe girêde kes namîne li meydanê li loy loy li loy loy. Şîlanê didin ber kîrazê guzel cewazê didin tayê pîvazê Cema dengbêje we westiya nîjnay bidin bi rehere razê Hesê min tu dayî boy xatirê bavê horî nazê. Bêje bidî hare kinî kare diketin dar û devî Hêdî bajo ez ba te westiya Hesên lawo tê bikevî. Bidî hare kinî kare diketin li beravê Hêdî bajo ez ba te westiya lawo para çifta davê min tu dayî xatirê bavo û bavê. Xwedê derê bavê Hamid dade, bavê Hamid ne dengbêje mêrekî bi înat e, ji jina pero gulê rabe ji mêra Evdal û Şêx Silê û dîsa caba bavê nisona de li loy loy li loy loy li loy loy. Gerebo mêrkê bisilman dirika li mêja sera serê sibê lê lê. Qilmeka wî bixwim. Delêlê delalê zekata malê ye ferza li mêjê ye zêw tejdê bavê te bixwazim ser heqê ye lêlê dersim te nede dest bavêje kurê çilan û bêbextiyê ye. Ez ê nifirekê li bavê te bikim kalîna berxê û mê ye lê lê belkî bavê te re Kurdistancê ye lê lê Bira bi biharê re genimê sorbac û payîzê re qere zîwana re şelîne li dinê ye lê lê Bira cila xwe li genimê raxîne Horî melekê Xwedê bêjin cezayê vî camêrî çi ez ê bêjim di dil û çar çav ji hev hiştiye wî lê lê ax wî lê lê wî lê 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 wî lê lê Hay hay. Delêlê delalya delalya dilê min sekîne li rexê derî xwe daye ara herd hewlyane lêlê hêsra dî barîne ji berê çevanê û bedebûna vê teresê mînanî saet di şeşê şevê de xwe daye ser guhramyane lêlê Nigoro law komala te xirabe jê varda xwezgîniyê min hatine. Ez dayika min soza min bavê min soza min de dayika min ji boy te poşman e lê lê ax wî lê lê wî lê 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 wî lê lê. Delêlê delalê kavilê gundê me bi şewite liyane va dila dilê me herdane û xelk û alem ki dizane lêlê Mira Xwedê biqedîne mirazê miraz xaza mirazê min û sarê tofane lêlê. Bê wî delê lê bejna te zelave da kulîka devê gazê rê veçûna xelkê min ê têlî delal meşa werdekê yordama qazê lê lê ez ê te birevînim te bavêjim nava herçar malê we xaylazê lê lê we Mira xwezê biqedîne mirazê miraz xaza bi helalî lê lê e mira biqedîne mirazê min û milkî nazê De lê lê delal yê kavil yê gundê meliyan e tu ter û canî ber mirazî wezê nifira li te nakim wexta nixêt nigêt te xistin rikê vazengê lê lê Ez ê bêjim axir soxînê qeder û yaziya te serê bavê Mistefa li lêlê way. Min ve hewar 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 lo hewar heqê Heqê la birîndarê lo birîna neysê. Hûn ê melhemekê çêkin ji heqîngê min ray hewar xwedê şîr û şeker laj kewrê kesêw Xwedê bi şeytan û fesadê vî zeman ra qebûl nekeye meriv nikare mala xwe darûnê bêje dilê bikete qîzayê la filan kesêw Hewar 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 lo hewar heqî Heqî dina mi got cêlane çê lo ciya sorê Erê mi got pêrî gulê neke lo gul xezalê Min re binê gulê darê lo bûne darê Cote kewê gozelê gogeçîn xwe daye qefa zinay Di ser min heqîngê min dayê lo zarê zarê Bê hewar heway lo hewar heqî. Heqê berxa min got çê dane çê lo çiya hênikêw Erê min got pêrî gulê neke lo gul nazikêw Sing û berê min sala pavlî çaxî mal û milkê Heqî boyê Îsaş pê ra çi mabûyê elo teberikê Bê hewar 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 heway elo hewar Heqî. Heqîngê min sekin îltîhar veke lol nava mêrayê. Xeber dida min jo diba lo mîna şêrayê. Herçî hatiye serê min û Heqî min a neyê serê tu canika lo tu camêrayê. Bê hewar hewayê lo hewar Heqî. Hay hay. Baba ê valla bi xatirê we.